Ji xwe em pêra ne ku biryarek derbikeve her kes aliyê xwe de şer rawestîne. Feqet ev îtîfaqê ku çêbûye navbêna Rûsya û Tirkiye û Îran de xuya ye li ser herêmên nifûz hatine kirin. Yanî her terefek çiqasa herêm dixwaze têxe bin kontrola xwe de li ser vêna çêbûye. Tirkiye ji xwe dixwest ku ne tenê di Idlibê de, di Bakurê Sûriyê tevahî de herêmeke bi ewle yan tampon çêbike. A niha bi riya vê îtîfaqê dikariye Idlibê têxe nav wa herêmên ku gerekê şer tê de dakeve kêm bibe. Û yek jî xuya ye yanî her kes jî dizane Idlib destê Cebhet Nusra de ye. Belkî Tirkiye li gor xwe îşte dibêje muxalefet e, grûpên Artêşa Azad in ema Cebhet Nusra tê de ye. Bi şêwazekî dixwaze Cebhet Nusra meşrû bike di hundirê Sûrî de. Xuyayê planek li pey viya heye. Bi taybet Îran yanî heta bi niha ev proje ku li Bakurê Sûriye di Rojava de pêş ketiye ne alîgir in. Tirkiye jî ne alîgir e. Û li ser vêna yanî bi rengekî hem perçekirina Sûrî dixin rojevê li gor nifûza û hem jî ewlehiya va herêmên ku heta bi niha dikariye bibe cihên koçber lê bihewin, werin parastin, deverê ku li dijî DAIŞ'ê şer dikin, vana bikin hedefê xwe û li dijî viya planekî li pêş bixînin. Ev xeterî gelek mezin e, bi tehlîke ye. Ger di Sûrî de herêmek bi ewle maye ew jî va herêmên Bakurî Sûriye ê di bin parastina Hêza Sûriya Demokratîk de ne. Viya nayê qebûlkirin ji aliyê me de. Ne îtîfaqiyeke ku encamê wê em esas bigirin ji ber ku em ne tê de ne û ne jî haya me jê heye. Îtîfaqeke navbera sê hêzê de hêzan de çêbûye. Bi vî rengî jî encamê jê derbikevin jî em ji bo xwe esas nagirin. Baweriya me di Kongreya Astana gavek baş e heger ev kongre bigihê çareserîk siyasî. Lê ev herêmên ku nav li wan dikin herêmên aram ê ku nuh çêdibin gavek baş e heger ev li ser mustewa Sûriyeyê gişî pêk bê di nav de herêmên kurdî. Lê diyar e ku Tirkiyeyê daxtek mezin dike ku herêmên kurdî nekevin nav wê de. Baweriya me de çi çareserîk siyasî li Sûriyeyê di rojê pêş de bê heger pirsa kurdî neyê çareserkirin aramî û aştî nayê Sûriyeyê.